Belê temaşevanên hêja ji bo ku em rewşa dawî ya li her du taxên Şêx Miqsûd û Eşrefiyê yên Helebê nas bikin, niha Hevserokê Meclisa Giştî ya taxên Şêx Miqsûd û Eşrefiyê yên Helebê Nûrî Şêxo li gel me amade ye. Birêz Nûrî dema te baş be. Ji xwe weko tê zanîn ev çend heyv in hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê dorpêçeke li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê dike. Em bêjin di dema dawî de her du an jî em bêjin rewşa jiyanî li her du taxan bi çi rengî ye? Şêniyên her du taxan bi çi awayî jiyana xwe dewam dikin? Şev baş, silav û rêz ji bo Rojava TV. Rastî îtîfaqa yekê Nîsanê yanî me li ser wê nîqaşekî berfere û em ên dûr û dirêj hat kirin. Heyanî ew îtîfaq ê yekê Nîsanê çêbû. Ji bo em bigihînin biryarekê guncaw di xizmetî gelê Sûriyê giştî keve û taybetî Helebê û Şêmexsûd. Gura wê jî em ên îtîfaq 14 ben derket wa îtîfaqna em ên destpêkê de hinek gav di her beş beş gav hat avêtin. Lê mixabin ew em ên berdana hinek hebisciyan, em ên derketina hêza leşkerî ji Şêmexsûd û Eşrefiyê, em ên hin gav hatin avêtin. Yanî vê jî bandorekî gelekî erênî li ser psîkolojî civakê bi taybetî jî Helebê çêbû, yanî hêvî çêbû, bi gel re hêvî çêbû. Yanî em ber bi çareseriyekî em ên mafdar û hiqûqî û qanûnî derin yanî. Hina em dinirin di vê merhelê de piştî demeke derbas bûyî çarê Nîsanê yekê Nîsanê heyanî bi niha, Em giştî şeş meh zêdetir derbas bûye lê em bên ew îtîfaq bendê wê 14 bend bûn em bên teluqkirî man, em bên di pratîkê de pêk nehatin. Di bin huceyên cure cure em bên zanê yan jî di dûr di dûr ev bendin hatine gerandin ji bo navaroka wê vala derxînin û ev pêngav sernekeve. Yanî em niha li derê rewşekî jiyanî Şêx Meqsûd Eşrefî Benîzê de em ên çarkûşeyê vê sê taxnan rastî jî pirsgirêkeke cidî, krîzekî cidî, qeyranekî cidî em niha tê de jiyan dikin. Ev qeyran jî netîceyek em bên ev pirsgirêk jî çare nebûn. Di îtîfaqê de hinek destwerdan ji derve çêbûn. Em ê nehîştin ke ev îtîfaq bi rêkî demokratîk here serî. Em bên ew berjewendî ku parêz ê li ser xwînê Sûrediyan û şerekî navxweyî rantê digirin, em ên zêdetir berjewendiyê wan tê heye. Ê dudiyê jî dewletên derdûr naxwazin pirsgirêkê Sûriyeyê di navberî Sûriyeyê gelê Sûriyeyê bi xwe bi xwe de çareser bibe. Em ên faydeyê wan jî tê heye. Lê mixabin me jî fehm nekir em bibên niha wek hikûmetê Sûriyeyê demkî hatiye avakirin, berjewendiyê gelê Sûriyê di ku de ye yanê. Me berjewendiyê derdora fehm kir lê ema berjewendiyê gelê Sûriyê di ku de ye? Gelo di dûrpêçê de ye? Yan jî em bibên hîsarekî jiyanî, bêkarî ferdkirin, êlî psîkolojî zext zor, Berjewendî hikûmetê Sûriyê di vê de ye yan jî şerek navxweyî em ên înşallah em rê nadin vê nuqtê ger çê bibe berjewendî hikûmetê Sûriyeyê demkî ê di ku dervê de ye bê Sûriyeyê bi xwe bi xwe pirsgirêkê xwe baştirîn ji hêzên destwerdan nizanin ge zanê çareserî li ku ye. Em mêjî û aqil ê wek dewlet û wek rêvebiriyê di her du taxan ma nizanin berjewendî ê gelê Sûriyê di ku de ye. Ser wê esasê jî em bên ev pîlana ge çêbûye ji bo jinavbirina îtîfaqê yekê Nîsanê me jî pê girt me nexwest hev jinav here û me îsrar kir. Û me hevdîtinên gel pir hijmar hevdîtin çêkir. Cûr bi cûr em ê Lê li hevdîtin gorî te tu çêbûn. dibêjî tu dibê rixmî ku çend serdan jî an jî hevdîtin di navbera hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de û rêveberiya xweser de çêbûne, piştî ew dorpêça a her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyên Helebê jî hîna jî ew dorpêç dewam dike. Yanî em dikarin bêjin ku hêzên hikûmeta veguhêz naxwaze lihevkirinek di navbera wan û rêveberiya xweser de çêbibe. Rastî zanê niha ê dehê Azarê jî em bixwazibin zanê hinekî ka gelo ew îtîfaqê dehê Azarê giştî ku gelo çima pêk nayê, kî sebeb e? Yanê kî mesûliyetê vê bigire ser xwe ger va îtîfaqa çênebê? Eynenê aqîbeta dehê Azarê li yekê Nîsanê jî çêdibê. Çawa nexwestin Îtîfaqê dehê Azarê herê serî, naxwaze îtîfaqê yekê Nîsanê jî biçe serî. Ew jî me got yanê zanê ger hikûmet samîmî ye, ger hikûmet cidî ye, ger hikûmet wek hikûmet dixwaze tevbigerê dervayî aqilê grûpan û em bên zanê id dervayî sîstem û îndîbatê, hikûmet yekser ev îtîfaq di berjewendiyê hikûmetê de ye. Madem ev berjewendî di xizmetê hikûmetê de gelo çira nare serî? Çima bi îtîfaq pêk nayê? Ev jî tiştê derdikeve ortê çi ye? Bandor ê derdoran li ser vê hikûmetê. Grûpil hene em ên wek perspektîf û telîmatê hikûmetê jî pêk nînin, bê serûber gura berjewendî hêzit pê ve girêdayî nêz dibin. Heyanî niha jî hikûmet di ortê de em bên bêçare maye. Yanî hikûmet nikane em bên vê vê mesûliyetê bigire ser xwe û vê îtîfaqê jî biparêzê. Ber wê jî em vê zanê ev îtîfaqa çênebûye, yek ji sebebê wê destwerdanekî ji derva îradê dewletî hikûmetî Sûriyeyê demkî çêbûye. Niha em dibên yanî ême em açix ne vekirî ne, em hazir ne va bena yek û yek û em bên xusiyetê Şêmexsûd û Eşrefî piranî wê 80% Kurd. Wek sê tax li Şêmexsûd û Eşrefiyê hin xusiyetê wê di xwendine, em ê di di rêvebiriyê de ye, di xizmetguzariyê de ye. Welhasil em amade ne em vê demjê jî çêbikin. Em ên ji bo ewlehiyê ye pêngavin hatin avêtin. Ê gelo çima em bibin ev tacîdar nabin? Çima ev ser nakeve? Çima encamê wê dernayê? Ev jî zanê em zanibin yanê ê ê demê îdare rêvebiriyê niha li sahê heye. Aqilê wê ne aqilê em bên wek dewlet tevbigerê yan jî vê civakê jî hemû civakê xwe bibînê em bên cidiyet di wê de tune ye. Astengînî mezin hene. Em bên wiha astengîn mezin li pêşî vê çareseriyê jî bûne em bên bûye bela, bûye belê serê civakê. Şêniyên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê peyamê wan çi ne derbarê vê dorpêça han? Niha Şêxmeqsûd Eşrefiyê 14 sal in Rastî jî zaneyê helwest ê wan diyarker e. Em bên yek ji bo teslîmnekirinê îradê xwe yê azad, ji bo kanibin azad jiyan bikin, bi Sûriyeliya re jiyan bikin ê tawîzê nedê. Ev yek. Ev dûrpêç ên nebêge em ên dewlet bigînê encamkî gora grûp dixwazin. Ev tax 14 salan li hember sîstemê Be's ê dagirker ê ê qirker ê faşist 14 salan li ber xwe da. Em ê tawîz jî gavek şûnda neavêt. Ber wê jî em dewletê re dibên gelo tiştêke berî vê tecrûbe bûye em wê mexûd e carek din em tecrûbe bikin. Eynenê ev dûrpêça demê Be'siyan de jî hebû, demê Beşar ê ê ê ketî jî ê hilweşiya jî hebû. Gelo hikûmetê encamek girt, bilakis zirarek mezin jî ev ê hikûmetê da hin her du taxan hin jî da gelê Sûriyeyê. Em niha dibên bi hikûmetê re jî dibên ev plan û projeyek hûn dixwazin îradeyê însanan di bin dorpêçikî gizanê birçîbûnê re rû rû bêlin, bi nexweşiyê re rû rû bêlin. Ên sotemeniyê û em wê zanê alavin esasî ê gel xwe pê jiyan dike hûn nêlin derbasî taxê va taxna bibin, ev hûn vê encamê nikanin bi vê şeklê bigirin. Feqet encam bi rêkekê were. Ew encam jî ê çi bibê? Diyalogekî rast navberî Sûreliyan ê ji Sûrê hez dikin û ji bo Sûrê jî bedelin giran dane. Li ser masê em rûnin. Em vê îtîfaqê bê bê destwerdan ji mecalê nedin tu kesî. Em vê îtîfaqê yeko yeko pêk bînin. Belê, Ber wê jî belê em ji xwe dibên. dema me tevlîbûnê jî kurt maye ez dixwazim vê yekê jî bipirsim. Gelo wek Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û şêniyên her du taxan jî çi erdikeve ser milê we de da ku ev dorpêça han bi dawî bibe? Na em dixwazin diyalog yekemîn em kanibin bikin diyalogê em ê bidin pêş. Hevdîtin divê em bên hevdîtin çêbibin. Va hevdîtin çêbin bigihînin encam em di vê de xwedî îsrarkî mezin in. Em bên kêmkasî û şaştiye hene. Nirînin şaş der tên ka em bi hev re bibin alîkar em serrast bikin. Em vê civakî ginaha em bên 400 hezar bêtir însan di vir de jiyan dike bê mazot e. Here seke nesaxî, nexweşî, serma û seqem mazot di mala de vê nekevê, sûbe vê nekevnê çawa jiyan bikin? Ê din misteşfeyê bi çi bişadin ger mazot tune bê? Ê din firneyê bi çi bişadin ger mazot tune bê? Mektebê çawa karibin zarokan perwerde bikin? A pirsgirêkê herî mezin a me daxuyaniyê em ên ê dibistanan jî me guhdar kir. Yanê zarok darin ber serma û seqemê ema ê çi telîmê û çi zane em ê perwerdeyê bibînin. Ev hikûmet heqê vê esas bigire û a niha vê deqê a vê deqê heqê biryarkî em ên gelekî demokratîk bistînê vê reya ji bin zextan û rantin siyasî derxînê yanê berjewendî tengayî êgê ku karibê li ser siyasetê bike netîceyê bigire ji vê bi dûr keve diyalogê esas bigire em jî wek gelê Şêx Meqsûd û Eşrefê bi hemû meclîs û komînên xwe bi hemû rêvebirtiyê hene em ê li ser vê îsrarî bin xwedî xwedî biryarekî mafdar bin û em ê li ber vê jî vê berxwedanê bi vê şeklê bi hevdîtinan bi diyalog bi nîqaş dervayî em bên zanê şer, dervayî em bi hevçûnan, dervayî zextan, dervayî berjewendiyên teng a yanê ême em dibêjin em dibên zimanê şer tengê teqînan çû. Belê. Heqê niha ziman bibe esas, diyalog bibe esas, hevdîtin, nîqaş bibin esas ji bo em vê hikûmetî jî di vê demê zehmet û nazîk de em ber hikûmetekî tevayî pêkhateyan em bên hikûmetekî demokratîk, em ê hikûmetekî edaletê hebe, mafê jin tê hebe, em ên demokrasî tê hebe, wekhevî tê hebe. Em niha vê îsrar dikin, em jî Şêx Mesûd û Eşrefiyê li ser wê rihê me xwe ser linga girtiye. Belê. Ez bawer dikim demî pêş jî yanê ji bo hevdîtinan jî em ê carekî din em ê zanê vê mijarê bikin sereke û va hevdîtinan jî bawer dikim em ê bi wê îsrarê jî kanibin şerekî tevliheviyakê vê qeyranê vê krîzê bi hev re em û vê hikûmetî kanibin derbas bikin lê hinek em ji berjewendiyên destwerdanên derva bi dûr kevin. Ev gelekî girîng e. Belê. Hikûmetekî Sûriyeyê hikûmetekî giştî pêkhateyên gerekê me ye. Hikûmetekî ge însanan nas bike, îstîab bike, qebîl bike, fehm bike. Hikûmetekî 50 salî behsiyan di bin lêhûrbûnekê re derbas bike, ji ber ku zanê tecrübeyê 50 salî jî carekî din ne meqûl e. Hikûmet piştî 50 salî bedel em vegerin carekî din zanê wê siyasetê îqsayê ê em bên zanê yek rengî, yek dengî, yek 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 em ê yek nirîn, yek zihniyet, yek tefkîr. Sûriye ji vê mestir e. Sûriye ji hemî tiştî mestir e. Ji ber ku Sûriye mozayîk e û pêkhateyî tê de emrê wan bi hezar salan e. Belê gelek spas ji xwe Kerem Beg daxwaza xwe dawî. Erê em gelê me yî hêca em dengê me min e bibîsê pir em bibên zanê şerekî îlamî şerekî ser ragihandinê wesayîl tewasil îctîmaî dîjîtal mîdya zanê van bawer nekin guhdar nekin tiştê rast na em bibê taxt û xeterî wê tune ye lê em erê rast e dûrpêçe ye em jî kanibin vê dûrpêçê bi îradê azad em vê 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 dûrpêçê bişkînin û em vê îlamê derewker fitne fesadî şerên navxweyî esas digire em vê bêmane bikin bêwate bikin ez bawer dikim em ê xwediyê vê felsefê ne û vê seqafetê ne. Em ê Sûriyê derbas rewşekî aram ê hemû Sûriyeliyan bikin. Gelek spas ji bo te Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê Nûrî Şêxo. Gelek spas ji bo tevlîbûna te. Silav û rêz bû kedê we jî û roja we jî.